Leberberca keçeya kela Diyarbekir'e bi hazaran welatî ketine rêzê ku serdana pêşengeha Jûra Bîrê ya şêwekarê bi nav û deng Ahmet Güneş Tekin bikin. Ahmet Güneş Tekin li pêşengehê bi kesên ku serdan kirin re sohbet kir û wêne kişand. Ahmet Güneş Tekin ji bo Kurdistan 24 ra gihand ku ev derwelêt, bajêr û taxawiye. Lomacı ile Diyarbakır'a peşvazi kırna valatiyan hesteka cihavaze. Oradaki monitörlerdeki enselasyon inkarla ilgili. Güneş Tekin anı zaman ku bu hüner ahu havla zindi heştina bir dank edide. Udve peşenge heydaji cidaya çiroken girin kut sat salin davida pekatine. Güneş Tekin anı zaman ku peşenge beşin cüda pekti. Le hamu beş beheva gredayi hatna hunandın. Diyarbakır benim memleketim. Ez ji Batmanî me li Diyarbekir jî bajarî min im. Loma jî li vir li derxistina pêşangehê girîng im. Ez van şiyan, pêzanîn û dewlemendiyên xwe ji welatê xwe re deyn dar bûm. Û niha wî deynê xwe didim. Ev der mala min e, malbata min e, taxa min e û bajarî min im. Û ez tu carî jê qut nebûm. Naveroka pêşangehê ji bîrdanka sed salan ya wî welatî pêk tîn. Ciyê pêşangehê yanî kela Diyarbekirî wate li pêşangehê zêde dikin. Bûye rûzilmên ku li vî erdnigariyê pêk hatin im, divê neyê jî bîrkirin û mebesta pêşangehê jî bi bîranîn û bi bîr xistin im. Li pişt min wendayî û dayîkên wan bi bîr tîn im, li pêşberê min tunebûn heye ku bûyerên serdema xendekan bi bîr tînim. Dîsa înkar û qedexeya alfabe û zimanan qetli amên komî ku hatine kirin û êşên ku li zindana Diyarbekirî hatine kişandin û hervekîdin. Çîrokên vê erdnigariyê tên bi bîr xistin. Zinav welêt û dervay welêt bi hezaran kes ji bo serdana pêşengehê bikin hatine Diyarbekirê û ew jî bi kêfxweşî û şanazî behsa pêşengehê dikin. Aslında bütün eserlerinde bir iz var. Nazan Sarıca jî ji Edeneyê taybet ji bo pêşengehê hatiye û dîne ziman ku bi meraq dest bi gera pêşengehê kiriye û bi nûjenkirina bîrdanka xwe jî xilas kiriye. Adana'dan geldik. Çok beklediğimiz bir sergiydi. Ahmet Güneş Tekin'i uzun zamandır takip ediyoruz. Ez xwe Ahmet Güneş Tekin bi baldarî dişopînim. Ez ji Adana'yı taybet ji bo vê pêşengehê hatibû. Niha jî me bîrdaneka xwe taze kir û vegeran. Tu kes ku ji bo seredana vê pêşengehê were poşman nabe. Tarihi bir yerde olması. Miraz Güven jî ji wanê hatiye serdana pêşengehê û tîne ziman ku ji bo serdemên ku em dizanin û yên beriya me jî pêşengeh wek qadeka bi bîranînê ye. Rastî li ser sosyal medyayê me mamoste takîb kir, yani me zanî ew sergiya wê ew pêşiyên dahin ki bajarî ji derve ji Stenbolê jî kiribû. Lêbelê dîtina wê û hatina mirov li vir tiştekî cudatir ye. Li ku em hatin li ser vê Sûrên Amedê em geriyan ew odên deng jî hatin ew çîrokên berî hatine ev serê gelê me hatî çêkirin falan. Li em çûne wê demê, hinekî mirov tiştê wê demê, yanî demekî Kurd jî be mirov dil de diçite wê demê, mirov wê demê li ser xwe his dike. Li ber wê hinekî mirov xemgînî be, li jî hinekî ji mirov xweşa mirov dişe, li berê ku ev tiştên wisa dîrokê hatine çêkirin ne winda bûne, îro dîsa li vê çaxê de hatine pêşiya me, ji derve kesên ji nek û nav civaka me ji derve ji hatine vê dîrokê dizanin, li mine şahîdê vê dîrokê, ji ber wê xweşa me ço li em kêfxweş bûn hatina vê. Pêşengeha Ahmet Güneş Tekin ya bi navê Jûra Bîrê dê heta 31 kanûnê raxistî bimîne. Pêşengeha ku bi hevkariya Jûra Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekirê hatiye eldarxistin, bi baldariyeka zêde û bi girseyî serdan lêtê kirin, tê çaverê kirin ku bi dey hezaran welatî serdana pêşengehê bikin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.